Rastî îro wekû bîranîna pakrewanê hêja Bavê Ela me dît wekû rêxistina Hewlêrê ku wacibeke ser me em jî vê erkê rabin em vê bîranînê vejîn bikin. Çunku Bavê Ela xwedî projek bî yanî Bavê Ela rast e ev destên gemar ku gola avêtinê de û ji nav me laşê wî ji nav me çû lê Bavê Ela bi ramanê xwe, bi kar û xebata xwe, bi proja xwe ya neştemanî wê bimînê û herdem wê bimînê di nav me de û wê bibê rohanîk, ronahîk ji bo azadiya miletê Kurd. Ewa heşt sal in li ser şehîdbûna Bavê Ela xwediyê gotina rast, qutabiyê rêbaza Barzaniyê nemir kesên neştimanperwer û kesên wêrek got bi rastî Bavê Ela ew şexsiyet bû li gor merhelê bû diyar bû dijminan gelek tirsek jê kirin xwestin wî ji nav bibin û ji wan hebû ku bi navbirina şehîd Bavê Ela ew ê rêbaza wî rawestînin lê wan nizanîbû bi şehîdbûna Bavê Ela her yek ji me dibe şehîd Bavê Ela. Kesekê hazir ev bûyî divê vê bîranîna ha de bi rastî bîranîneke xemgîn e bo me. Bavê Ela mînakekî fîdeger bû ji rêbaza xwe re. Bavê Ela wergirtibû karîzmeke karîzmeke kurdayet karîzmeke taybet ji kurd medrese dibistana kurdayetiyê û ji dibistana Mela Mistefa Barzaniyê nemir. Bavê Ela rast e îro li ber çavan ne diyar bes bavê Ela wê bimênê di dilê me de xemgîn. Wê dilê me de bimênê her wextî sax di dilê me de.